Evroş damezrandira Komara Türkiye set sala duyemine. Ji bo hinek şit be femkirin be tegiştin. Büyüste set sala bori da Komara Türkiye li Kurda çi inaye çi kiriye. Eme tozeki ji Lwanda serwanda baxvin serwanda münakaşe bikim. De 1921 da emen dest pê bikin. 1921 da evkat ji bo kanûnê esasiye dibêjin. Hêşta komara devleta Türkiye nebû komar. Di wî warê de tozekî kongreyê xwe pêkanîn. Di nava wan de yek kongrê Sivas, kongrê Erzurum û kongrê Amasya. Di wan kongreyê de devleta Türk xwastin hevpeymanekî bi gelan re çêbikin û xwe wekî devletekî damezrîn û pêş bikevin. Li piştî evkat li piştî Kurdan piştgiriya devleta Türk kirin. Hatin astekî xwe ji düşmanê xwe rizgar kirin û bi ser axa Osmaniya beşekî piçûk da xwe damezrandin. Li piştî ew damezrandin em dikarin bibêjin 1924 da desturekî nû hatin avakirin. Di wî destûra nû da tu mafekî Kurda an jî mafekî netewê kêmnetewan nehatin destgirtin û bi wî awayê devleta Türk hemû netew û olê dike li olê rakirin û xwastin yek netew û yek ol. Olê jî dibêjin bes mezhebê Hanefiye dibêjin. Li piştî 2024 ew ji tene hatin pêkanîn tê zanin ku hani Lozan, peymana Lozan li piştre hatin kirin û li pêş wî peymana Qesra Şîrîn de zaten Kurdistan du beş kiribûn. Li piştî peymana Lozanê jî bi devletê navnetewî ve Kurd kirin çarparça ew jî hatin imzekirin û Kurd bi wî awayê her bi halê xwe hiştine an jî komkujî ra rûberû hiştine. Ew komkujî hêşta jî tê dewam kirin. Li piştê wî binerin kanûnê Tunç dibêjin, yani Tunçelî kanûnî bi Tirkî dibêjin. Li ser komkujiya Dêrsimê hatin avakirin û di komkujiya Dêrsimê de dubare devleta Türk nêzî 50,000 kes katil kirin û bi 100,000 kes û malbatê jî hatin penaber kirin û hatin ciyê dike. Hatin salê heştê de salê heftê û heştan da li Mereş cerdin devleta Türk bingeha ihtilala Türkiye heştê ji bo ava bikin. Li Mereşê Kurd, Alevi û kesê demokrat bi vî awayê dubare katil kirin û 111 kes bi wî awayê hatin katil kirin û bi hezaran kes hatin penaber kirin. Li piştî heştê inkılaba heştê hatin kirin jî heştê û du destûra heştê û du hatin çêkirin. Di destûra heştê û duyan da cerdine yek netew yek ol yek al ji bo damezrandan Türkiye bu yavê hatin avakirin û her cür Kurd hatin katil kirin. Yani tu carekî mafê Kurda nehatin dest ji bo wê jî gelekî qetiyamla Kurd rûbirû ma. Li piştî wê em de jî şark islahat planî hani bi Kurdiya wî çûn bêjin çeksazî ji bo Kurd cî Kurd niştecî bûne devletê Tirkiye wekî fermî ew hemû wan koçberî alê avayê Tirkiye kirin û li gel wan jî kesê Türk an jî kesê nijadperest hîne xistin nava axa Kurda li wir de xwastin Kurda asîmle bikin û bi komkujiyekî bi jînosaydekî carê rûbirû bihêlin. Di heştê de rewşekî awarte hatin îlan kirin li Türkiye. Di ew rewşê awarte de 5,000 kes hatin katil kirin û failê xwe nediyarin. Ew hemû wan jî zaten kiryarê devleta Tirkiye sed sala rabirdû da pêkanînin. Di nodî de nodû yekî de yek peymanekî dike çêkirin ew katê jî. Di wê kata ew kanûnê dibêjin terorla mücadele yani dijî teror. Dijî teror tê çi watayê? Dijî teror da kesekî bêje min Kurdim û mafê Kurda daxwaz dikim wekî terorîstekî pênase dikin devleta Türk û di gor çerçeveyê ew yasayê de derzandinek dikin an surgun têkirin an jî cîra dikin an jî kuşten dikin. Di 2009 hatta 2003
47,000 kes bi şeklekî tarî hemû jî Kurd hatin binçavkirin û rojê dike de êdî li Tirkiyeyê kesekî nezanin li kê bû. Ew rojî dayîkê Şemiyê dibêjin li Tirkiye Bakurê Kurdistanê her tên çalakî xwe dikin. Axibeta ew kesekî ew kat hatiye bizirkirin axibeta wan pirsyar dikin. Devlet ew kesê me birin kî derê li kî derê bizirkirin. Hatin 2014 piştî 2003 şûnvetir di her ew civrê hemû kat desthilatariya Tirkiye hatin guhertin. Yani hizbên nû hatin. Bes polîtikaya dewleta Tirk ji bo komkujiya Kurdan bi Tirkî dibêjin soykirin jinosayda Kurdan tu carekî gorankariyekî çay nebû. Hatta ew rojî heman tişt berdewam e. Li piştê desthilatariya AKP û MHP jî katekî Erdoğan em dizanin li nava Tirkiyeyê her tim ew jî gotin. Ême êdî dixwazin pirsgirêka Kurd bi şeklekî demokratîk çareser bikin. Ew kat Kurda piştgirî jî kirin. Piştgiriya Erdoğan kirin û Erdoğan sizayê xwe hebû netwanîbû bateh li bijartin an jî bibin desthilater bibe endam parlamenterî ji. Li bi piştgiriya Kurda ew kat opozisyon CHP bû piştgiriya wan sizayê wî hatin rakirin di meclisa Tirkiyeyê di parlamentoya Tirkiyeyê û hatin bû desthilater. Li piştî desthilater carê yekem bû 24 hatta desthilatariya Erdoğan yekem car bu Erdoğan gotin Kurdistan heye ew ciyê ku Kurd lê dijîn navê Kurdistanê û Kurd heye Kurd êdî pêwîstî û pirsgirêka Kurd pirsgirêka xwe me ew pirsgirêka min çareser dikim. Li pêşa çi bû Erdoğan xurt bû quvvet bû tenê desthilatarî bi dest xistin Kurd nîne min pirsgirêka Kurd çareser kirin hatin herê dawê de 2009 li dergehê İbrahim Xalîl Dawûn dizanin bi Birêz û Calan re axaftinekî çê bibûn û ew kat 34 kes ê medenî û gerîla hatin Tirkiye ji bo proseyekî aşitî xwastin bidin destpêkirin û hatin derbasî Tirkiye bûn. 2013 ew proseyê aşitî bi Birêz û Calan re heta ciyekî hinanê. Hatta 2015 jî hevdîtin her çê bûy. Bes mixabin 2014 de plana çoktayînê bi destê Erdoğan û serbazên Erdoğan xwastin têxin meriyetê. Plana çoktayînê çi bû li Ewlê? Plana çoktayînê Kurda bi giştî qatil bikin, Kurda xilas bikin. Mafê Kurda tu mafekî nedin û mafê wan ê rewa maye wan bin pê bikin. 2015 de hûn dizanin li Pirsûsa Rihayê de du polis hatin kuştin. De ew polîsa da wo xwe hecet dîtin ki duanê derketin ku destê reş, destê tarî em dibêjin dewletê ew polîsina dabûn kuştin. û di wî warê de gotin ev prosaya aşitî me ragirtînin. Hatta 2004 de heta ew re hûn dizanin cûr bi cûr li ser Kurda gelek ştat kirin. Cê hebû bi 100,000 endamê Dem Partî ew kat HDP bû bi hezaran kes binçav kirin, bi hezara kes şandin welatê dike, bi hezara kesin hatin kuştin demê de lê re nivîsî bûye bi rastî çend kes heta ew hatî kuştin ama ew jî bibêjim. Di wî warê de dewleta Tirk ew plana çoktayînê xistin meriyetê. Tamam ew plana çoktayînê xistin meriyetê 2014 hatta 2024 10 sale şerekî bê navber, şerekî bê hempa li dijî Kurda hatin meşandin. Ew car bi car bi siyasî polîtik bûn, çawan dibêjin, qayyum hatin şaredariyê HDP Dem Partiyê, car car kuştin. Hevserokê HDP ew katî Birêz Demirtaş û Figen Yüksekdağ xistin zindana li piştî hûn dizanin 2014 şûnvetîrin dema bûyera Kobanî, dagirkariya Kobanî hat destpêkirin. Ew katîn bi rastî bûyerekî mezin bûy, bes ji bo yekîtiya Kurda jî yek firsendekî bûy. Ê mixabin ew katî jî bi ser neketin û Daeş bi hovana êrişê Kobanî kirin. Li wir jî Kurd yekem car helwestekî nişan dan. Boçi eman hemû tiştadan dibêjin ji ber ku ji bo êsta basa proseyekî aşitî tê kirin. Rastî jî basa proseyekî aşitî tê kirin. Demê borî de sedsera Tirkiye tawan bû, têjê bû, di sedsera xwe de heta euro 100,000 ziyadtir, heta bi milyona Kurd hatin qatil kirin, hatin koçber kirin, an jî bi şêweyekî hatin wenda kirin.
Ji bo ku pêşiya yani li raberdu da binêre Komara Tirkiye çi hînayê serê Tirka di pêş me de çi tê jiyan kirin razim me em wan binerin. Rastî bi rêzekekî wa jî behs kirin. Rojê yekem bû Devlet Bahçeli wek tê zanîn nijadperestekî Türk e. Di neva parlamentoya da dewama parlamentoya dest pê kirin û çûn destê Dem Partiya girtin wekî gotin em di neva cîhanê de aştî dixwazin pêwîst e Kurdê nav xwe de jî em ê aştî bê awa kirin bê çêkirin. Li piştî wî di neva parlamentoya de bang kirin. Lazim em li ser bifikirin ew banga wî çi bû? Banga wî bi rastî teslîmgirtinek bû an jî proseyekî aşitî bidin dest pê kirin. Li ser wî münaqeşayê Tirkiye çêdibe. Ew ro raya giştî Tirkiye binêre di hemû şaşeyê televîzyonadan ew tê münaqeşe kirin. Proseyekî aşitî nû dest pê dike an jî nehatî dest pê kirin. Bi wî awayê münaqeşeyê xwe pêk dînin. Ger alî opozisyon, ger alî desthilatdara Tirkiye'de ew her tim münaqeşeyê dikin. Bes samimiyeta xwe bi rastî zor e gotin guman. Kakî we jî gotin gumanê me heye. Boçi guman heye demê raberdu da em ê nêrîne. Heta îro Tirkiye çi kiriye? Ew ro şûnvetirîn çi dike. Bo wî ye ew ro Devlet Bahçeli bang kirî jî ji bo Kurdên navxwî re gotin Kurdê me em dixwazin wekî Kurd û Türk wekî bira hebe bes pirsgereka Kurd nîne. Ew çi ye Kurd wekî Lozanê an jî wekî demê borî da 1921 de ji bo xwe bikar bînin û di sedsalekî nû de Tirkiye bi vî awayê pêş bikevin û bi vî awayê desthilatdariya xwe xort bikin. Bi rastî li ser vî mijarê pêwîst e zor bê qiseydan bes tiştekî pratikî hêşta nîne. Ji bo çi tiştê pratikî nîne? Heta ew ro belê Erdogan jî qisey kirin, Devlet Bahçeli jî qisey kirin, Özgür Özel jî serokê CHP ew jî hemû qisey kirin. Hemû peyamê xwe erênî didin. Bi rastî peyamê xwe erênî didin. Bes mixabin heta ew ro ne AKP, ne MHP, ne jê dike li gel Dem Partî jî danîşandinekî nekirî danûstandinê xwe çê nebûye. Bes li ser axaftinekî ser qiseydanekî çê dibin, bes rû bi rû hevdûtinekî çê bike an jî bên fermo ew pirsgirêka Kurd bi çi awayê em ê çareser dikin. Ew ji tane nîne. Ji bo ye gelê Kurd pêwîst e li van ji tane hinekî şiyar be, baldar be. Duhem tecrübeyekî Dem Partiye Kurdê Bakurê Kurdistan bi tevayî Kurdan xwedî tecrübe ye. Ew ro destekî bêdiriş kirin, ew desta valahî namînin. Bi çi şêwayê bibêjî ew ji bo berjewendiyê Kurdan e. Em ê di firka wî ştê dane. Ji bo wî belê em dibêjin em piştgiriya wî ergêr. Eger ku proseyekî aştî dibe dest pê kirin, her tim piştgiriya wî ştê dikin, her tim bi vî awayê em ê dewam bikin. Tenê êm ne hûn dizanin Kandilî heman şit gotin, dema ku Birêz Öcalan azad be, bikarin di nava ciyekî azaddan fikr û ramanê xwe pêş bixin, proseyê xwe pêş bixin, em ê her tim piştgiriya ew proseyê dikin, piştgiriya Birêz Öcalan dikin, ji ber ku destê Kurd hinekî din xurtirîn bibe. Ew roca dubare tê qiseydan hani proseyê aşitî tê çi astê? An jî ew ê bên astekî, ney astekî, ew jî hêşta di neva ew ê de mijara münaqeşeyê bi rastî. Belê bangewaziyekî hene, dilê ême Kurd û Türk wekî bira bi hev re pêk ve bijîn. Bes ji bo Kurd û Türk wekî bira wekî ewekî pêk ve jiyana wan ve tu gavekî nehatiya bitin. Yani heta ew ro nehatiya bitin. Ji bo Birêz Öcalan belê hevdîtinekî pêk hatin, li piştê 44 mang şûnvetirin. 3 sal û nîv şûnvetirin. Yek hevdîtinekî pêk hat, di hevdîtên de peyamê Birêz Öcalanê jî zelal e. Bi rastî zelal e. Yek di wê peyam de dibêjin çi dilê ew tecrît hêşta nehatî şikandin. Tecrît li ber ku hêşta nehatî şikandin, pêwîst e şert û mercê Birêz Öcalan baş bibin û hinekî tişta çêbikin. Duhem dibêje ger ew zemînê bê çêkirin ji bo proseya aşitî gav bêavitin emin her amade me. Ew quwetê min jî heye, ew quweta ez dikarim êsta ew şerê li hem li başûr hem li rojeva hem jî li neva Bakurê Kurdistanê de tê meşandin di neva çend roja da çend hefteyê de ew ê bikişînin zemînekî ser zemînekî siyasî. Yani ji bo wê jî hin dewleta Tirk hiç gavekî
em nikarin bêjî avêtîne bes yek bangekî heye ew bangê xwe jî pêştîrîn ji Erdogan bi hinekî hecet da hêne ziman yek çi bû İsrail di nava rojhilata navîn de xerîte digorin yani zemîn digorin ji bo wê jî ji bo me xwe xeteriyekî dibînin Erdogan siyasetekî hevsengî dimeşand heta Ewro bes ew siyaseta Erdogan'a ev hevsengî de dimeşandin di rojhilata navîn de îflas kir xelas bû Erdogan êdî pêwîst e layê xwe diyar bikin bi rastî ji bo Erdogan ew layên xwe diyar bikin xwestin dubare Kurda ra peymanekî dayînin Kurda wekî 1921 li bo xwe bikar bînin û serkevtiyekî çê bibe sed sala duhemîn de bi vê wê têkeve nava sed sala duhemîn û bi wê wê pêk bixin bes em çi dilêjin em dibêjin aşitî yani jî proseya aşitiyê ji bo me Kurda wekî nan û av pêwîst e bi rastî çünkü heta Ewro bi 100,000 kes heta bi milyona kes canê xwe danin hatî şehîd kirin hatî teror kirin bi seda gund û qeze û nahiye hatî çol kirin Ewro li Rojavayê Kurdistanê binêre rojane topbarankirin dibin ji bo wî pirsgirêka Kurd li Bakurê Kurdistan kengî şeklekî demokratîk hatin çareserkirin ew kat hemû rojhilata navîn bi wî bandor bibin û hemû kata hemû Kurdistan jî bi vî awayê rizgartirîn bibe û ji bo wî em jî hêviya me her berze em ji li vir dubare dikin ew proseya aşitî kengî bi gavekî samîmî bê guman ne de Türkan hatin avêtin em her piştgiriya wî dikin her li ber jewendiyê Kurdan e em wî dizanin bo wî piştgiriya me her dewam e di vî warê de sibênê du sibênê pêşe roja me de çi rû didin em hiştan ne diyarin di wî ew de bi rastî hinekî bûyerê naxweşî çêbû di rêya ew de ew teqîna li Enqereyê hatin çêkirin hûn dizanin PKK jî derketin PKK di vî de daxuyanê xwe jî datin gotin ew teqîn planekî nû nebûye demê borî de ji bo têjîda birêz û caran bêşkandin ji bo destî bê xurtkirin ew her bernameyekî hebû û ew roj rû dan ew teqînê ahakî de yani ştekî rûdawê bi vî şeklê çê bibe li Tirkiyeyê ger Tirkiye eger ku li gel wî samîmî ye dixwaze bi rastî pirsgirêka Kurd çareser bikin di ew rê de tû tiştekî vîre nabe asteng bi rastî jî tû tiştekî nabe asteng demê borî de ji ew şitane heman çêbû heman ji çêbû li Pirsûsê ew kesê li Kobanî re xwastin alîkarî bibin sîya ziyadtirîn kes hatin qatilkirin di wî şewê de bile PKK bi rêza Abdullah Öcalan û layanê Kurd her bi proseya aşitiyê xwastin ew bi dawî bikin ew çareserî bi proseyekî aşitî di nava Tirkiyeyê pêk bîne em dubare dibêjin ger ew pêvajoya astiya Tirkiye behs dikin bi dest pêkirin em her piştgirî dikin wekî Dem Partî li Tirkiye li Bakurê Kurdistanê jî li yerê jî hemû hezbûlayan min raya min in hemû piştgiriya wî dikin em jî dixwazim ew şitane bibêjim ji bo guhdarkirina we zor zor spas dikim hûn here bin